21 Sebat Roja Zimanê dayê ke ji bo Kurdî jî hefteyek bernameyên rengîn li dar dikevin ji bo ku balê bikişînin ser giringiya zimanê dayîkê taybet zimanê Kurdî û perwerdehiya bi Kurdî. Komeleya ziman û çandên Mezopotamyayê me der ji bo hefta ziman çendîn bernameyan dar dixe ku ya pêşîn li bazara fêkî û sebzeyan bû ku qartên ku serê kurmancî û zazakî hatibûn nivîsandin li bazarvanan belav kirin. Di heftaya 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê de dijî. Wekî gelê Kurd, wekî saziyên ziman, wekî saziyên çandê ji bo ku em hişyarî û hişmendiyekê di nava civakê de çê bikin, em van xebatê xwe em ê heftekî saziyê me cûr be cûr hem baro hem jî em bêjin platforma Ket û Demokrasiyê hem Eğitim Sen, platforma zimanê Kurdî û her wiha jî tora zimanê Kurdî ve vê heftê cûr be cûr bi çalakiyan dav bigirin. Gelek xemxurên zimanê Kurdî li navçe baxlara li taxa baxjilarê li nav bazaran geriyan û qartên ku li serê navê fêkî û sebzeyan bi Kurdî nivîsandine li ser dezgehan belav kirin. Rûniştvanên hatibûn bazarê jî û firoşkar jî ji vê bernameyê kêfxweş bûn. كرمانجي خبر ما تركي خبر نار قاعد يقرا حياتي ده كرمانجي خبر نار تركي خبر نار كرمانجي خبر ما في التلفزيون يجري انا عارف يجي بوت انا وراك في صار لنا البازير ما تركي خبر نار قاعد يقرا كرمانجي خبر الكرمانجي يجي دانات وحسب يجي دانات پری ام ترکی دکه جبونا که آن نوا مدا پری ادینا پریا یوزاشمیش بونه زمان خو بیر بکرنه مینا من اینا پر مزک از کردم کردیا پریا ما ترکی خبر دا ما زمان خو بیر بکریه ام کردی و هم ترکی دکن نوا هفدو مثلا اکه پر اوک بو کندر بو قاباق کندر اکه اوک مزانه مثلا پری ام نزانه آنا بجی اوک چیه ترکچی ام نزانه ام جن ترک آنه کردی چیه از نزانم Mamoste Yasir wiha behsa armanca ve çalakiyê kir. Bila êdî gelê me tiştê ku heya niha ji hêla dewletê da bi me hatiye qebûl kirin, bi Tirkî bi me hatiye qebûl kirin, em dixwazin ji Ewropê da yanî êdî em dizanibin her tişt Kurdiya wî jî heye. Beriya Tirkî Kurdiya wî li vê erdnîgariyê hebiye, em dixwazin viya bi gelê me bidin fêm kirin, em dixwazin zimanê xwe têkin zimanê bazirganiyê, têkin zimanê danûsandinê, yanî bi salan e, bi sed salan e zimanê me herdem gava dû datê yanî şpar datê. Em êdî dixwazin qet nebe li vê erdnîgariyê zimanê xwe wek gelê xwe yanî wek gel em zimanê xwe bipeyvin, em zimanê xwe rojana da bipeyvin, jiyana xwe rojana da bipeyvin, em zimanê xwe têkin zimanê çandê, zimanê siyasetê, zimanê danûsandinê, em zimanê xwe êdî yanî em zimanê xwe hene. Patroni hevserokê komela me derê jî bi van gotinan balêda ser rewşa zimanê Kurdî li Tirkiyeyê. Zimanê Kurdî ev not û neh salin ku li vî welatî hem tune tê hesibandin û hem jî em bêjin wê derfetê ku bibe zimanê perwerdehiyê çi nebî. Eger îro zimanê Kurdî di astekê de jaliyê civakê ve jaliyê gel ve were bikaranîn jî ew jî hinekî bi hewldan û bi keda saziyên me zimanin. Bêguman em baş dizanin li hemû derê dinyayê, li hemû welatên dinyayê û ji bo hemû gel û netewan jî ev derbasdar e. Zimanekî heta ku nebe zimanê perwerdehiyê ew ziman hevbûna xwe û berdewamiya xwe mîsoger nake. Em jî ji bo ku zimanê Kurdî li vî welatî be zimanê perwerdehiyê van kar û xebata dimeşînin. Ez bawerim gelê me jî ji heft heta heftê salî û ji sedî sed daxwaza gelê Kurd jî ji pêşdibistanê heta zanîngehê perwerdehiya bi zimanê dayîkê ye. Hêjayê gotinê ku tevgerên ziman, komele û rêxistinên sivî di çarçobeya hefteya ziman de ve li Diyarbekirê û li Tirkiyeyê bernameyên cûr bi cûr li dar bixin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.